Niha doh gelek êrîş li ser her du taxan hatin kirin. Yanî top û çekên giran li dijî xelkên wê deverê hatin bikaranîn. Lewra wêraniyeke mezin li nava malên welatiyan çêbûne ku top rengekî rasterast li wan ketine. Di gelek malan de tiştek bi ser tiştekî de nemaye ji ber van topên giran. Li tenişta vê yekê nûçegihana me Çeklîn Birîmo çû mala jina 57 salî ku ji ber van êrîşên hikûmeta veguhêz şehîd bûye û him jî wêraniya ku li tevahiya taxê rû daye bi dîmenan ji bo raya giştî bi belge dike. Bînerên hêja niha jî bi taybetî ev der malek ji malên sêvîlên ku duh zirarên madî lê çêbûn him jî zirarên canî. Ev mal mala ew jina bi temenê 57 salî ku gihaşt asta şehadetê. Li vê derê me jî xwest ku em werin dîmenên vê malê bi taybet ji we re jî belge bikin, ragihînin. Wek hûn dibînin çawa ku zirar topa baranên ku duh li ser Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî pêk hatinê bi rastî di encamê de gelek zirarên madî çêbûn, malên xelkê xera bûn, him jî birîndar çêbûn, him jî jinek gihişte asta şehadetê. Ev mal jî ev der jî bi taybet malê wê jinê ku şehîd bûye temenê wê 57 sal in. Nerên hêja niha bi taybetî em li cihê ku topa barana hêzên hikûmeta veguhêz duh lê rû dayê. Niha li vê derê gelek birîndar çêbûn di encama wê êrîşê de him jî jinek şehîd bû. Bi taybet li vê derê me xwest ku em nêrîn helwestê kesê ku duh di vê bûyerê de, di vê êrîşê de hazir bûn, him jî di nava wê de hin kes jî birîndar bûn. Niha em ê nêrîn û helwesta kesên ku şahîdî vê bûyerê em ê guhdar bikin û ji we re jî parve bikin. Alo merhaba. Ehla û sehla mî selam. Çiwa? Elhamdulillah. Xalo do tu jî li vê derê bû. Are walla do. Çi bi wer çêbû? Çû qezîfa hat vê derê? Ka ji me re hewl de. Do teqrîben saet 5 nîvo şeşo el vidarê bî pişê mihellê xwe bî min dî hamo qezîfa totin li dîkonê hujûrî me kete nava bînayê toqê pêncê jinkek rehmetî bî û damar pir vir çêbî û şezaya hotin belûrê dîkonê te belkî te diyo no şikî û kavrek hona ket hevû eyniyê min. Qezîfe me co kinedî li vider no ket. Me xwe re dilîst me co kinedî erd hezî. Û me co kinedî hevû demkê di hona hedim wendin gî gî hot viderê viderê têjî bî. Duhû çi bar çêbû hûn li ku derê bûn wextê tû baran hundir taxê de çêbîyê? Walla duwa min mehelê bîn cem mehelî Berbelqî em ê dişxolîn de me cokê nedî ile me qezîfa hatin ne yek ne du gî hatin molî xelkê de em ê em derketin dervo me derket me dî bînayê heye û jinkek me cîranê me jî şehîd ket de em derketin jî semanekê me jî ew bî birîndar bî hare tije milet bîn der qiçik hev ê mokîne de miriye qiçik î dêk dest xwe kirî derevê qiçik şîn xwe hêştin îşte.